Ev gund gundê Birîva ye. Gundê Birîva nêzî bajarê Amûdê 5 kîlometre e, seriya Amûdê Qamişlo ye û malbatiyê di gundê Birîva de 21 mal in. Pirê wan bar kirine ê derketine derveyî welêt. Gundê Birîva nêzî Girê Moza ye. Girê Moza welatê Horiya ye. Di ev gund pir kevnar e û navê wê jî ji ber Birîva Kurdistana Bakur. Kurdistana Bakur hatiye girtin ev nav û navê Kurdistana Bakur Birîva ew jî ji ber Birîvkana Kurdistana Başûr e. Sê Birîva ne. Birîvkan li Başûr e, Birîva li Bakur e û Birîva li Rojavayê Kurdistanê li Kurdistana Sûrî. Gundê Birîva di dîroka wê jî xweş heye. Dîroka wê na Selîm Berekat li ser Boxê Birîva dibêje, Boxê Birîva bi nav û deng e û ji vî gundî jî pir sazvan û dengbêj û şair jî rabûne. Heta rehmetiyê Cegerxwîn jî qala vî gundî dike, ev gund pir zengîn e bi kevnariya xwe û rehmetiyê Mixê Berbavê Ciwan jî ê ku strana xwe bi nav û deng bi rê bi nêvayê hat, ew jî ji gundê Birîva ye û ez bi navê xwe Merwan Şêxo ez bi xwe jî ji gundê Birîva me. Birîva nêzî Cehda Qamişlo Amûdê ye û silav û rêz bo we ev gund gundê Birîva.